Roj bi roj pêdiviyên jiyanê kêm dibin li Rojavayê Kurdistanê. Yek ji wana nane ku xwe dibînê di pêla yekemîn de. Girkê Legê tevl û dûnan pêş dê de hene, xelkê wêna dimênin bînan. Ji ber vê jî û ji ber pirbûna narpêjgehên tenûrê li bajêr me hevdîtinek bi xwedanê yekî ji vî karî re lê dar êxist, kul û gazindên xwe ji me re gotin. Bi rastî piştî piştî ev ezmanên ku çê bûyî ser ser firna gelek firna gelek elem dimane bênan gelek elem dimane bênan me dest bi şixulê şixulê nane tenûrê kir û em nane tenûrê vegerehan me got deqina me alîkarî bikin bi bi elemê re gelek nemêne bênan û me gelek firna tenûr çêkirin teqrîbê 4-5 tenûra hene li va derana û elem ardûyê wana kê nîne ardû nîne ku tenûra weke berê çêbikin û tenûr weke berê nemane bes ku çêbikin di bela bi der gund bajêrek e ne ne gund e li gunda belkî pê belkî xwe diqedênin tenûra çêdikin nan çêdikin bes di bajêra de bajêr de tenûr nînin. Ji ber wilo me dest vî karê ha kir û em inşallah inşallah em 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 karibin alîkariyê bi alemê re bikin û em nan bidine wana kê em wan bimeşênin. Piştî serdana me li cem vanan pêjan, em pirs dikin, gelo wê ev kes dikaribin pêtiviyên vê xelkê bi kar bînin û birçiya têr bikin? Berzan Hisên, Televizyona Ark, Girkê Legê.